Ez ê yekser ji birêz Şervan Mislim bipirsim, hevserokê Zanîngeha Kobanî, her ji Kobaniyê niha li gel me ye. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî. Rewşa dawî niha nava bajarê Kobanî û li dervî bajar jî çi ye gelo? Tu alozî hene? Dem baş silav û rêz ji bo we û kesê ku niha li me guhdar û temaşe dikin. Bi rastî niha li bajarê Kobanî em dizanin heyanî xeta riya rot ku em jê re dibêjin M4 ew nehatine. Hîcar da agirbest hate ragihandin ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk ve ji aliyê hikûmetê ve jî. Lê pir caran ji aliyê wan ve jî ev biryar pêk nayê û heya niha jî hîn topbarankirin ser gundewarên me li ser hêzên me têne kirin. Çiqasî nêzîk in birêz Mislim? Çiqas nêzîkî Kobanê ne ew gundewar? Yanî xeta Rotko nêzî 35 kîlometr in, 35 kîlometr nêzî bajarê Kobanî ye û li gundewarên li wî milî jî bi giştî gundewarên Kurd in. Yanî Kurdê me li wê derê jiyan dikin. Ew topbaran kirin jî bûn sedem ku Gundên hane nêzîk mecbûr bibin kesên ku sîleh rakirî dikare ber xwe bide li gundê min ê piranî kesên bi temen mezin, jin, zarok berê xwe dan navenda bajêr û ev yek jî bû sedem ku rewşeke însanî pir giran hat di nava bajarê Kobanî de derkeve. Weke çi ye birêz yanî rewşa mirovî çi ye niha li nava bajar çi pêwîst in? Xwarin nemaye, av nemaye, cî nîne xel tê de bimîne çi ye mesele? Yanî rewşa însanî di nava bajarê Kobanê de niha gelekî zehmet bûye. Em dikarin bêjin va xelkên ku bi giştî ji gundewaran derketine hatine di hundir erebên xwe de dimînin, cihê razanê ji bona wan tune, zarokê biçûk hene, pêdiviyên jiyanê ji bona va zarokan, şîrin, tiştê bi vî rengî di hundir bajêr de nemaye. Em zanin ku bajar bi giştî hatiye dorpêçkirin, kerebe bi giştî li ser bajêr hatiye qutkirin, av tune, yanî pêdiviyên jiyanê bi giştî di Kobanî hatiye tunekirin. Lê bi rastî jî yanî xelkê Kobanî, gelê Kobanî bi giştî Niha tiştê hedef digirin, tiştê ku armanc digirin ku çawa dikanibin vî şerî rawestînin, çawa dikanibin berxwe bidin, çawa dikanibin ku bajarê wan nekeve nava destê dagirkeran. Armanca sereke niha ev e û bi giştî xeyalên vê civakê jî gotinên vê civakê ev e. Belê. Belê birêz di pêwendiyên bajar, pêwendiyên Kobanî niha li tu deverên din yên derdora wê li gel wan nemaye gelo xwarin, vexwarin tiştek ji derve nikare bigihîje we? Na qet tiştekî bi vî rengî tune. Ji ber em zanin Kobanî yanî Milî wê ê bakur zaten sînorên ê bakurê Kurdistanê ê Tirkî ye û milên wê ê şerqî û xerbî û ê başûr jî bi giştî ji alî artêşa Sûrî va ê dagirker va hatiye yanî dorpêçkirin. Yanî Kobanî niha nava dorpêçkirinê de ye û çavê Kobanî jî gelê Kobanî jî bi giştî li Kurdên me li derve ne Kurdên me li her çar parçeyê welat in Kurdên me yanî her mirovekî însanî her mirovekî ku bi rastî dikaribe bi keda Kobanî, bi keda gelê Kobanî li beraber terorê pê bihesê, yanî bi awayekî exlaqî nêz bibe, li bende ye ku dikanibe berevaniya Kobanî bike û va yanî komkujî yan em bêjin qîrkirina ku ser gelê Kurd de di Kobanî de tê dikanibe li beramberî wê bisekine. Çend kes hatine ji derve birêz ew koçberên tu behsa wa dikî ji gundewaran hejmareke texmînî heye li cem we? Bi rastî em nikarin 100% hejmar texmîn bikin lê em yanî bifikirin ji em dibêjin li vir li vir em ji re dibêjin mefreqa Sirînê hê her kes nas dike ji mefreqa Sirînê heyanî ku dikê mefreqa Eyn Îsa li ser wê riyê bi giştî gundewarên me ê Kurd in yanî ew gundana bi giştî niha ê li ser xetê koçber bûne hatine em dubare dikin kesê ku koçber bûne kesên hane temenmezin in kesên hane ku yanî qebûl nekirin ku ku di nav wan de jiyan bikin û metirsiyê wan pir mezin ji komkujiyan hene ji ber wê yekê jî çawa ku dema ku DAIŞ hat gelê me nikabû di bin sêwana wan de jiyan bikire û berê xwe bi giştî dane bajarê Kobanî heya pişt re derbasî Bakurê Kurdistanê bû. Niha eynî sînaryo ye, dîsa gelê me nikare li wê derê jiyan bike. Me got yanî kesê hane ku dikanê ber xwe bide, kesê hane ku bi şervana re alîkar e, kesê dikanê çek rake dimîne lê eman ê din jî bi giştî niha ber bajarê Kobanî de hatine. Hêjmar gelekî mezin e yanî eger. Yanî heger kemirê we li vê derê heben di nava bajêr de bizîvirin hûn ê bibînin ka çawa her kes di hindir erebeyê xwe de ne jî hema isfinc û betaniyak rakirine û hema yanî li şarayê dimînin. Nikarin li mizgeftan, li dibistanan, li deverên giştî bisitirin? Yanî ew hê rêveberiya bajêr li vê derê tedbîrê wê yekê digire lê em anî em ne di wê rewşa ku em dikanibin koç rewşa koçberî mijûlbûna bi koçberî re her kes niha di rewşa seferberiyê de ye û berxwedanê de ye çawa em dikanibin vê hêzê şinda vegêrinin. Bi giştî na mijûlbûn ev. Belê, ji aliyê Bakurê Kurdistanê ve ji aliyê Sirucê ve kes nehatiye bi hewara we ve ser sînor tu xwenîşandan tu alîkariyek nehatiye ji wî alî? Yanî bi rastî me ew me dîmen dîtin, me şopandin jî li ji Amedê de bigir heyanî tê Sirûcê gelê me li wê derê rabû ser piyan û hewldanên ku bi vir de werin jî ew hewldana hatin kirin, me şopandin jî yanî li ji aliyê eskerên Tirk ve bi rastî yanî mudaxileyên pir eşk li beramberî wan hatin kirin. Lê dîsa jî yanî banga me ji bo wan ji bo wan heye yanî ku dikanibin Yanî daha zêdetir hîn vê astê bilind bikin û tenê ev gotinên ku vê dawî derketin biryarê ku hatin dayîn mesele şer hatiye rawestandin bira gelê me nefikirê ku hatiye rawestandin tê wateya ku êdî her tişt hate çareserkirin. Belê yanî şer îro jî hebû birêz Mislim îro jî dengê şer we bihîst êrîşan. Topbaran her gav bi gav ji wan milan tê. Ji milê ji alî wan va topbaran Tenê topbaran e lê şerê rû bi rû heye gelo? Em yanî 100% em ne di xeta temasê de ne û bi rastî di aliyê wê eskerî jî em ne di wê qurdînê de ne. Lê tiştê ku em dizanin niha gundewarên nêzî wê derê divê hîn dengê topbarankirinê ji aliyê wan van tên. Yanî ew dixwazin bi giştî li pêşiya xwe gundan vala bikin. Belê kes birîndar yan kesekî ku di wan topbaranan de canê xwe ji dest dabe tu zanyariyek heye li cem we? Yanî îro vê sibê li gundê Gocekmetê, em ji re dibêjin gundê Gocekmetê, yanî kesayetekî sivîlî ji wê derê ji dema ji mala xwe derdikeve ji alî qenasê wan ve hatibû hedefgirtin û jiyana xwe ji dest da. Di asta sivîl de ev agahî di nêv destê me de heye. Eger ku alîkarî ji aliyekî ve karibin xwe bikînin we, çi ji we re lazim in? Tiştên serekî ku pêwîstî pê heye niha li nava Kobanî çi ne gelo? Yanî ez tiştê rast ez ji te re bibêjim heya niha di nava gel de jî û rêveberiya vê derê jî ti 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 carî nehatiye mîtîme ku em bêjin alîkariyeke di warî lojistî de bigirîn me ta ku em dikanibin debara vê civakê bikin. Em li vê derê yanî kirtek nan di nav destê me de ji mabê em dikarin berdewam bikin. Alîkariya ku niha pêwîst gereke xwepêşandan, asta xwepêşandanan bilind bibe, mezin bibe. Çiko em bi awayekî pir zelal dibêjin Kobanî li beramberî komkojiyeke nû ye bi rûyê berê emanî bi navekî din e. Belê. Gelekî spas birêz Şervan Mislim Hevserokê Zanîngeha Kobanî tu ji wî bajarê Rojavayê Kurdistanê li gel me bû. Zor zor spas.